Belê temaşevan hêja me bêhtir zanyariyan werbigirin li ser vê seredana şanda Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ji bo Herêma Kurdistanê û civînên wê bi ENKSê re û bi Serokê Herêma Kurdistanê Berêz Mesûd Barzanî re. Ji ber vê yekê jî me li Stûdyo Arkê mêvandariya Berêz Hewas Egîd endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê kiriye. Mamoste tu bi xêr hatiye. Di destpêkê de hûn wekû şanda opozisyonê çima we berê xwe daye Hewlêrê? Gelo çi çareseriya Sûriyê li Hewlêrê heye? Ji belê wek hûn dizanin ji xwe ev ne cara yekemîn e opozisyon an hevpeymaniya niştîmanî tê Hewlêrê û serokatiya herêmê re civê. Herêm wek welatekî cîran ji Sûrî re. Herêm dûrbînek wê îstratîcî nisbetî Sûriye heye ser du aliye. Yek coğrafya wê a wekî dibêjê bi hevdû ve girêdayî ser astê coğrafî. Di du ser astê netewî ê kurdî hebûna netewa kurd û Herêma Kurdistanê wek herêmek kurdî hûn nas dikin bi serokatiya Mesûd Kak Mesûd Berzanî. Wek nasnamek ji Kurda re bi rastî li her çar parçeyê Kurdistanê de di du û hebûna Kurd li hundirê Kurdistana Sûriyê de mesela dî ya sereke Herêma Kurdistanê yek ji wa welatên ji destpêka şoreşa Sûrî de bi milê miletê Sûrî sekinî bi giştî bi temamî miletê Sûrî û deriyê xwe ji penaber û penaberên Sûrî re û bi taybetî penaberê Kurd re vekirin. Hek em gor jimara penabera ê li hundirê Herêma Kurdistanê û jimara Herêma Kurdistanê xwe em danin ber hevdu wek nisbê û tenasibê em çêkin, hebûna penabera li hundirê Herêma Kurdistanê de zêdetir e ji penaberên hemû dewletên dî ê deriyê xwe ji penaberê Sûrî re vekirî. Fe bi dawiyê de Herêma Kurdistanê giringiya wê em lê dinêrin wek şirîkek îstratîcî ji miletê Sûrî tevayî re û wek piştgirtiyek xurt ji mafê miletê Kurd li hundirê Kurdistana Sûrî re. Ew tê berdewamî danûstandinên me tiştên nexweşî û astengiyên yek astengî yek nexweşiyê ê li pêşiya me de disekinin. Pêşiya şoreşa Sûrî û mafên miletê Sûrî tevayî de disekinin û tehdîd dike Herêma Kurdistanê û hebûna Kurdistanê wek hûn dizanin bi serek de bi serê wa de jî ev komên tendrew ê li hundirê Sûriyê û Iraqê şer dikin. Belê mamoste şanda we îro bi Serokê Herêma Kurdistanê Berêz Mesûd Barzanî re civiya. Gelo tu dikarî ji me re behsa wê yekê bike, hûrgulîyan bide me çi di wê civînê çêbû? We daxwaza çi kir ji Serokê Kurdistanê? Wek min ji destpêkê digot, yanî ev civat ne civata yekemîn e û wê ne civata dawiyê bê, ev civat wê berdewam bê. Em Herêma Kurdistanê ji xwe re dibînin şirîk li pêşeroja, şirîkek li pêşeroja Sûriye a nuh de, şirîkek bi miletê Sûrî de bi mesela azadkirina wî û rizgarkirina wî, bi şirîk bi mesela bi cîbicîkirina mafên miletê Kurd li hundirê Kurdistana Sûrî de û her wiha mafên miletê dî ê Sûrî de. Ji ber wê yekê jî berdewamiya danûstandina û dîtina bi serokatiya herêmê re dibe. Gelek tişt ê wekî dibêjê li pêşiya daxwazên me wek opozîsyona Sûrî disekinê, eynî ew jî li pêşiya Herêma Kurdistanê disekinê. Yek yek nerîn. Grûpên tendrew kesê wa zexm dikin, kesê alîgirin diware, kesê têlê hêlê ew grûpê tendrew ciyê xwe bibînê li vê herêmê de. Ew hemû baweriyê me de em şirîk in pevre wê pevre bi yek hêzê em li beramberî wê bisekinin û em bikarin wekî dibêje wecihê wê de bisekinin. Xalên sereke ê giftugo bi serokatiya herêmê re hatin kirin. Danûstandinên Cinêfê ê dawiyê çêbûn. Giyan kî astê nerîna me wek opozîsyon, wek hevpeymana niştîmanî jê wê çi ne? Nerînê me li danûstandinên pêşerojê çi ne? Ew hemû me xwest em serokatiya herêmê xwe re bêxin şirîk bi nerîna xwe û em wê agadar bikin bi wa nerîna. Her wiha tiştê li ser erdê Sûrî çêdibe û her wiha ê li ser xaka Kurdistanê çêdibe hebûna DAIŞ. Çawa em ê bikarin dijî wê bisekinin, çawa em ê bikarin DAIŞ zeîfbûna wê wê li ku dide bê, wextê ewil Sûrî de hebe, Sûrî de tev herê yan li Iraqê de tev herê yan vê bi her du bi hev re tev herin. Baweriyê me belkî tê de bi yek nerîn hat di baweriyê me de vê bi Sûrî û bi Iraqê her duwa tev de DAIŞ bi têk herê heta ev herêm bikarê bi azad, bi serbixwe karê xwe bike û berdewamiya azadiya xwe û serxwebûna xwe bike. Belê mamoste Hewas li ser ragihandinê û li gorî gotinê Enes El Ebde ku ev şand jî bi serokatiya wî ye we daxwaz ji Serokê Herêma Kurdistanê kiriye ku pêşmerge derbasî Sûriyê bibin. Gelo çi rastiya vê yekê ye û bersiva serok li ser vê yekê çi ye? Wek hûn dizanin mesela pêşmerge, pêşmerge wextê hatine çêkirin û destpêka çêkirina wa de ev pêşmerge hatine pêkanîn li Herêma Kurdistanê de wek xelkên Kurd ê li hundirê Kurdistana Sûrî de ji ber vegerên berevaniyê li ber xaka Kurdistana Sûriyê de bike, berevaniyê li ber miletê xwe de bike, berevaniyê li ber kerameta xwe de bike li hundirê xaka Kurdistana Sûrî de û wek niha min got lê zeximbûna DAIŞ li hundirê Kurdistanê li Kurdistana Iraqê û her wiha ser sînorên navêna Kurdistana Sûrî û a Iraqê de ew hişt îro belkî bi serokatiya herêmê jî eyn îşade bikir heta do sibê eva şervan û hêzên pêşmerge bi rengekî mêranî xwe îzbat kirine bi hemû astên wekî dibêjê hatine pêkhatin karîne bersiva DAIŞ û kesên tendrew bikin. Ev pêşmerge ji xwe xelkê Sûrî ne û xelkê Kurdistana Sûrî ne û wê vegerin ser xaka xwe. Lê li cem me wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî û wek Herêma Kurdistanê, Serokatiya Herêma Kurdistanê jî bi taybet cenabî wî tim û tim û cem me jî xetek sor heye. Ew xeta sor jî em naxwazin bigihên asta bê îtîfaqek, bê peymanek navdewletî ev hêz derbas bibin û bibin sedem tiştê hinek dixwazin bibin bibin. Ê me cem me ew xetek sola nabe qet bibe. Wek hûn dizanin îro grîza Sûrî hemwê de du hêz sereke li metbexa siyasî a Sûrî de ne. Ew jî Rûs û Amerîkan. Rûs û Amerîkan baweriyê me de vê tewafqek hebe. Tewafqek hebe derbasbûna va hêza de ev hêz heta bikarin berevaniyê bikin li dijî komên tendrew û DAIŞ û hevalbendê wê bisekinin û dijî vê rejîmê bisekinin û bikarin xakên Kurdistana Sûrî bi rastî rizgar bikin. Lê mamoste Hewas, yanî ev daxwaza Enes El Ebde, daxwaza hevpeymaniyê di vê demê de ku pêşmerge derbas bin, gelo li ser bingeheke yan jî tenê daxwazeke? Çima di vê demê de hevpeymanî behsa vê daxwazê dike? Ev daxwaz daxwazek ne kevn e, nerînê nerînê hevpeymaniyê de ne wek Encûmana Niştîmanî beşek sereke li hundirê hevpeymaniyê de wek ev hêz hûn dizanin siyasiyên bi Encûmana Niştîmanî Kurdî ve girêdayî miletê Sûrî bi tevahî baweriya nû bingeha avakirina hêzek niştîmanî Sûrî berevaniyê li ber Sûriya de hemû xaka Sûriyayê de bike dijî tendrawê bisekine hûn dizanin gelek herêm Îro ast mixabin asta rejîmê li destpêka şoreşa Sûrî de xwest bigihê de û bixwaze dijminayetî Kurd û Ereb çêkin. Mixabin hinek ecindat ser erdê çuxulin ji wê re bi xurtî. Ê bikarê dijî vê meselê bisekinê, ê bikarê nehêlê dijminayetiya Kurd û Ereb çêbê, ê bikarê hîfazê ser parastina civak parastina civaka sivîl hundirê herêmên Kurdistana Sûrî de bikin û herêmên tevlîhev bi milet û netewên dî re bike, baweriyê opozîzyona Sûrî de, baweriyê hevpeymaniyê de, baweriyê xelkê Sûrî de wê ev hêza pêşmerge bingeh bê ji wê re. Belê mamoste Hewas, gelek deng têne bilindkirin, gelek kes dibêjin ji ber ku çekdarên opozisyona Sûriyê nikarin Reqa kontrol bikin û di riwê çekdarên Sûriyeya Demokratîk de rawestin, Ji ber vê yekê ev daxwaz hatiye, dixwazin pêşmerge derbas bin. Bersiva te çi ye, tu çi dibêje? Rex min du tişt hene vê em ji hevdu cida bikin. Ya ewil vê em wek min got metbexa siyasî a duwelî îro li hundirê Sûrî de kar dike ew kî ye? Kîjan welatan ê ê peymana didanin û ê ê arîkariyê dikin û ê ser erdê hene. Îro Rûs emeliyen Rûs û Amerîkan ser xaka Sûrî bi hemû rengan e. Ser xaka Sûrî û zimanê bi warê zimanê Sûrî cewî de jî hene wek bêje hebûnek wayî xurt hene û ew in ê biryara siyasî jî tên. Îro ê têkilî û tevlîbûn ware tê kirin bi xurtî arîkarî bo ew hêza Sûriyeyê a Demokrat têkilîk leşkerî tê kirin. Tenê têkilîk leşkerî. Ew têkiliya leşkerî ji ber ti têkiliyê siyasî û erêkirinek siyasî ji miletê Sûrî tevahî nîne, metirsîk mezin ji wê heye. Fe çi têkilî çêbê, tenê leşkerî bê, wê mafê mafê miletê Kurd, netewa Kurd li hundirê wê de bêguman wê neparastî bê. Wê zêdetir dijmina jê re çêkê. Ji ber wê yekê baweriyê me de hêza navdewletî, Rûs û Amerîkan jî bi hacet in lêvegerekî ji xwe re bikê peyman ne tenê leşkerî bin û ê me ê em tim û tim jî dibêjin peymanê leşkerî tenê ti carî jî em qebûl nakin vê ileh peymanê siyasî hebin çi peymana leşkerî bê peymanek siyasî bikarê mafê netewa kurd li hundirê Kurdistana Sûrî de biparêzê bikarê yekrêziya civaka Sûrî biparêzê bikarê aştiya civaka Sûrî biparêzê hek ew pêre nebê Baweriyê me de ew xwe tehdîdeke ji hebûna Kurd li hundirê Sûriye de. Ji ber em werin bêjmêrin herêmê Kurdî li hundirê Kurdistana Sûriye de. Kobanê 85% miletê Kobanê îro penaber in ji derveyî Kobanê ne. Herêma Efrînê kesên wekî dibêje taqatên xorta ê dikarin kar û bar û xizmetê welat ava bikin zêdetirî nîvî ji wa ji derve ye û herêm dorpêçkiriye. Herêma Hisiça îhsaiyatê deqîq ê munezemata çêkirine. Zêdeyî 100000 kes xelkê wê jê bar kirine û xelk nidî xerîb derbas bûne ketine şona wa de. Fe em wek sînaryoyê dibê li ser erdê tiştê heyî wek waqe em dan pêş çavê xwe ve. Eva xelkê dibêjin em va herêma diparêzin. Çi kariye ji hebûnê parêzê? Herêmek bê xelk. Kurdistanek bê xelk tê de hebe, ew Kurdistan wê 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 tê çi bikê jê? Belê. Belê mamoste Hewas, me vegerin ser civîna wenî ya do bi ENKS'ê re. Çi di wê civînê çêbû, we behsa çi kir, bêhtir we guftûgo li ser çi kir û hûn ser çi rawestiyan? Civîna me sedemê wê armancên sereke bi nûnertiya encûmanê re rûniştin. Me xwest ew civat ji berî dîtina me ji Serokatiya Herême re bê. Ji ber encûman wek min got hêzek sereke ye li hundirê hevpeymanê de û bi dawiyê hevpeyman nûnertiya encûmanê li vê dê dibînê wek nûnertiya xwe wek hevpeyman a Sûriya giştî ne tenê ya encûmana niştîmanî kurdî. Me xwest em gudarî wa bikin. Tiştê ew dixwazin, daxwazên wa, nerînên wa çi hene em bi xwe re wek nûnerê wa em bigihînin Serokatiya Herêma Kurdistan û û bi warê siyasî de, bi warê xizmetkarî de bi rastî civatek pir giring bû. Me karî em gelekî feydê ji ji guhdana hevalên xwe ê li nûnertiya Herêma Kurdistanê de em feydê ji wê civatê bikin û û hinek daxwazên wa jî îro bi civatên me bi Serokatiya Herêmê re jî û rêzdar cenabê Mesrûr re jî, Kak Mesrûr re jî ev mesail me giyandin wa û me bi wa re giftugo kir. Belê, Mamoste Hewas Egîd, endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê gelekî spas. Got îro li stûdyoya Arkê bûbû mêvanê me gelekî spas. Spas.